Bismillahirrahmanirrahim Xişk û birayê têja guhdarit ezîz silavit Xwedê li we bin. Keremken gel xelekekanî ji bernamê we mêrika baweriyê hêvî dikeyn demêt pir mefa digel me de borînin. Belê guhdarê têja ji sîfetê Xwedê Teala ku bêjîn sîfeteke ev sîfeteha heke neba jiyan li me xweş nedibû nimeteka mezin e Xwedê Teala li ser me kirî ew jî sîfeta sitirê ye. Sitir ji mezintirîn nimetê Xwedê Teala ye li ser me. Di hedîsê de hatî di hedîsa şerîf de Inna Allah azze ve cel hayyun sittirun yuhibbul hayaa ve sitir fe îze ixtesele ahadekum feliyestetir. Xwedê Teala êkî ji sîfetê wî ew e setîr e. Yanî şerm û û sitir ya li dev Xwedê Teala sîfetê Xwedê Teala ye heş heyayê diket û heş sitirê diket lewma pêxember silav Xwedê ser bin bêjitin dema êkî ji hewe ixtîsalê diket yanî serê xwe dişûtin divêtin xwe sitare ketin û cel her cihekê hebitin pê tiviye xwe sitare ketin îslametiyê berê me yê daye sitirê û gelek dilê me yê biriye hindê ku em xwe sitare keyn û gelek rêkê di bo me danayn. Bo hindê ku sitir di mujtemeyê îslamî de belave bidin lewma jî dê berê xwe deynê yanî nabîtin kesek ezmanê xwe ku dibêjin berdetin û ser xelkekî baxivitin ser erz û namîsa xelkî baxivitin ji ber hindê jî di berê xwe deyê yanî şer'ê îslamî de heddil qedif yê hatiye danan heddil qedif yanî heke tu behsê erz û namîsa îkî bikey û tu behsî îkî bikey bijî haşa filan kesib Bi zinayê rabûy, bi fahîşê rabûy û û bê şahid, bê çar şahida bînit heddilqedif yê bo hatiye danan. Yanî divê dibihête sizadan, divê dibihête celdekirin. Dîsa nehiya hatiye kirin ji tecessusê, nehiya hatiye kirin ji tecessusê û û bijîn we'dê daye wan mirova Ku Xwedê Teala dibe te agirî evê fahîşê û evê xirabiyê belave dikin di mujtemeyê îslamî de. Eve hemî bo çi? Eve hemî bo hindê da mujtemeyê bi sitare bitin, da sitir li ser xelkî nerabitin. Sitir eve ye mexsed bi sitirê ku êb bêne veşartin, kêm û kasî bêne veşartin. Ne ya can e ille heke meslehetek tê de bitin yan jî Xwedê neketin mefsedek hebitin. Yanî meselen bijîn Ferq e nuke mucrimeke, tawanbareke, yanî ew dê behsî dê behsî tawana wî ê te kirin em em sitareyê li ser nakin. Miroveke yê dizîker e, miroveke yê xirabiyekê diketin, sitir li ser wî nayê te kirin. Bes wekî dî ammeten bi rengekî giştî sitir dê li ser mirovî ê te kirin da xirabî belave nebite di mujtemeyê de. Mirovê rast, mirovê dirist eger carekê xelet bû nabîtin Fedaheta wî mirovî ben û nabît sitirê li ser rakin belku sitir ya metlûb e ya daxwazkirî ye di vî haletî de. Bes mirovê tawanbar yan mirovê heyata xwe li ser wî wê xirabiyê dibe dema tête dîtin pêtivî ye li ser baxivin û pêtivî ye behsî wî bête kirin da bihête girtin û da bihête sizadan. Sitir li ser mirova Sifetê Xwedê Teala ye û navê wî Settîr e, sîxet, sîxet mubalexe ye ala wezn feîl, yanî gelek gelek yê şedîd e di sitirê de li ser ebdê xwe. Û Xwedê Teala heş wê sitareyê diket, heş veşartina wa kêm û kasiya diketin ku nehêne keşifkirin bo mirova digel daxwazkirina tûbê û pêşemanî li ser. Çimkî ew e yê yê tûbekirinê ji ebdê xwe qebîl diketin û ew e yê guneha efî diket û ew e yê dizanitin ka tu çi dikey û çi nakey li vêrê sitir naête girêdane bi hindê ve ku tenê bi sitareya leşî ve belku sitareya menewî jî ka hey û her du pêk ve jî her du ka pêk ve jî bi xwe vedigirit sitareya menewî û sitareya bedenî ya menewî jî ev e ye Ku mesela xeybetê û mesela axiftinê û mesela vêca her kesekê sitareyê li mirovekî biket, mirovekî bisitirînit Rebbil Alemîn roja qiyametê dê wî sitirînit. Xwedê Teala dibêjitin Bismillahirrahmanirrahîm La yuhibbullahul cehre bissûî minel qewlî yanî her tiştekê sû yê yê kirêt, yê fahîşe, yê nedirust ji axiftinê nabîtin tu belavekey. Nabîtin tu bi dengekî bilind bêjî, nabîtin tu îlan key, aşkira key. Cehr eve ye, yanî Xwedî Teala hejê naket. Boçî? Çinkî heke ev tiştê hosa evê evê sû mînel qewl, yanî her axiftineka kirêt, Her axiftineka ne ciwan, her axiftineka ne layiq heke hata belavkirin, ev ê dibite belavkirina çi? Dibite belavkirina rezîletê û fahîşetê di navbera xelkî de. Ê dibîtin piştî hingê bi tetebîî li dev hende mirova ku ev tiştê hev şnîka bikin, şnîka bi wî karî rabin, belku çênabitin axiftinê di kerê dibihêne aşkirakirin û ev e fermana Xwedê Teala ye bo me. Dîsan. Di ayeteka dî de di Qur'ana pîroz de behs li hindê diket, Innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne amenû lehum ezabun elîmun fid-dunya wel-axire wellahû ye'lem we entum la te'lemûn. Yanî nexwezî kit wa cehnem bo wa ye, evêt evêt tobe nekin bo Xwedê Teala, evêt evêt hez dikin fahîşe belave bitit navbera bisurmana de. Evana cehnem bo wana ye li dinyayê û axiretê. Çimkî Xwedê dizanit û ew nizanin. Dema tu radibî bi belavekirina fahîşê, her wekî te fahîşe kirî û û ne bes her wekî te fahîşe kirî, te belave kir di nav mujtemehekî de. Axiftineke tu dê bêjî dibî di berî nûke yanî sitareyî li ser hebit, sitir li ser hebitin, nehat bi te gotin. Xelkek şerm ji xwe biket wê axiftinê bêjit. Dema tu wê axiftinê dibêjî û tîkrar dikey û belave dikey, bib te tebîî di nav xelkekî de û her tiştekê hebitin yê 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 nebaş bi hê te belavekirin, ev mirovê he cehnem dê mesîrê wî bitin. Vêca nexwezî ke tu evê di netobeken bo û li xwe nezivirin bo Xwedê, çimkî ev mesele gelek geleka bi me tirsiye, geleka bi me tirsiye Ku mirov neyê herîz bitin li ser hindê, mirov li ber xwe rastiyayî bitin, çi cara sitirê li ser çi mirovê di bisirman neraketin, fedaheta kesekê nebet, heke Xwedî Teala dê fedaheta te bet li dinyayê û axretê. Sitarekirin li ser xelkî daxwazeka şer'î ye, exlaqekî paqij e, ser bisirmanî pêtivî ye, yê hejê ger bitin bû sitareyê li ser xişk û birayê xwe, da Xwedî Teala wî sitare ket li roja qiyametê. Lewma jî. Di ên berê xwe deynê iş iş hejîkirina Xwedê Teala bo sitaregê di berê xwe deynê êk yanî Xwedê Teala dizanit inyeta mirovê gunehkar yê berî gunehê biketin dilê xwe de inyeta gunehê ya înay û di gel hindê jî Xwedê Teala yanî rehmê pê dibe dibêhne xwe lê fireh diketin ne xifsê li vî mirovî diket çimkî dilê xwe de inyeta gunehê ya înay Ne birîsiyekê lê dide dikuje di înema Rebbil Alemîn wî hişyar diketin bi helwîstekî, bi nesîhetekê, bi xewnekê, bi îbretekê belkî ev mirovel xwe bizivritin. Berî gunehê biket ku ev ji tiştnî inyeta înay û piştî gunehê diket jî, piştî gunehê diket jî eger tobe kir û li xwe zivirî re'sen Rebbil Alemîn bo tobe diketin. Re'sen Rebbil Alemîn efî diket û bo dixefirînitin û ne bes bo dixefirînitin dîsan Xirabiyêt wî û gunehêt wî hemiya bû diguhuritin, bû dikete başî. Ev e yek ji xalê tehejîkirina Xwedê Teala bû sitirê. Xala duwê di berê xwe deynê Rebbilalemînî bû vê gunehê ew guneha beşer diket çi deng bû nedanaye. Yanî guneh ya bêdeng e. Gunehê çi bêhn bû nedanaye bêhnek jê bêtin. Eger gunehê deng jê hatba yan bêhn jê hatba, mirovê di gunehkar de di beyan bin di nav xelkî de, de di aşkira bin nav xelkî de, wekî nîşaneke aşkira de li ser wa bitin, çimkî heku guneh dikir da deng ji gunehê ê de xelkek pê hesiyêtin. Dema guneh dikir heku di ber xelkî re çû da bêhn ji guneha wî êtin, de xelkek zana teve mirovekê gunehkar e. Belê Rebbilalemîn wisa welê nekir. Ev jî ji mana hindê ku Rebbilalemîn heş sitareyê diket, yê vî mirovî sitare diket. Ev mirove yê gelek gunehê diket bes Xwedê Teala yê sitare diket belke li xwe bizivritin. Dîsan xaleka dî Rebbilalemîn wan mirovê tobekirî Sitare diket roja qiyametê. Xwedê Teala çendê bi rehm e. Dilovayniya Rebbilalemînî çend gelek e li ser me. Dê ê ber Xwedeyê li roja qiyametê. Xwedê Teala dê nêzîkî mirovê Xwedan bawer bitin û û dê gelek nêzîkî wî bit û dê sitare ketin. Dê çi bêjtê? Dê bêjtê Ete'rifu zenbe keza? Tu dizanî filan guneh, filan guneh, filan guneh dibiştê belê ya ya Rebbil Alemîn. Belê ya Rebbil Alemîn. Yanî dê dê îtîrafê ketin Rebbil Alemîn dê în te bîra wî êk êke gunehê wî. Te bîra te têt filan gunehê, heku te li filan erdî filan guneh kirî, bîra te li filan gunehê têt heku te derheqê filanî de kirî dibiştê belê ya Reb, belê ya Reb. Dema danpêdan bi hemî gunehê xwe kir û zanî ku xilas ev e dît hîlaketê çi çimkî danpêdan kir û û Xwedê Teala dizanit heke danpêdanê jî neketin. Xwedê Teala dizanit ev e hemî gunehê wî ne. Xwedê Teala re'sen çi dibiştê? Bêjtê setertuha aleyke fîd-dunya we ena exfiruha lekel-yewm feyu'tî kitabehu hesenatî. Yanî feyu'tî kitabe hesenatîhî bêjtê subhanallah yanî ku mirov vê axiftinê dibêjitin niza çil mirovî têtin. Rehma Xwedê Teala çenda mezin e. Bêjtê ya ebdê min, min tu sitare kirî dinyayê de. Min tu dinyayê de sitare kirî li ser va guneha ev ê te kirîn û nûke jî ev virûke jî ez ê bo te dixefirînim va guneha. Û dê kîtaba wî ya xêrê wî kete destê wî de û ew gunehê di bo xefirandîn nehatîne nivîsîn deftera xêr û başiyê wî de. Yanî subhanallah çend keremeka mezin e Xwedê Teala digel mirovî diket. Rebbil Alemîn çendê pir rehm e digel me. Dê guneha key dinyayê de dê te sitare ketin, dê te sitare ket, dê te sitare ket da tu li xwe bizivirî û roja qiyametê jî dê în te bîra te, dê xwe nêzîkî te ket û dê în te bîra te, bîra te li filan gunehê têt, li filan gunehê, li filan gunehê û dimahiyê dibîşte te min tu li çawa min tu li dinyayê sitare kirî, aha ev rûke li axretê jî ez dê te sitare kem û ez nahêlim kesek bizanitin ku te ev gunehê dikirîn, ma bo te jê birin. Tenê başiyê te min ê têlayîne di kîtaba te de. Rebbilalemîn çendê bi rehm e. Eger mirovê gunehkar e bizanitin Rebbilalemîn çendê bi rehm e û aha hosa guneha dixefirînitin, bawer nakim çi cara bizivirite gunehê. Bawer nakim çi cara dilê xwe bete hindê bikevte di gunehê de. Dîsan her mirovekê Sitare ketin bi sirmanekî dinyayê de Xwedê Teala roja qiyametê dî wî sitare ket. Ev hejî ji hejîkirina Xwedê Teala bo sitareyê ye. Pêxember silavit Xwedê ser bin dibêjitin, Men setere muslîmen seterahullahu yewmel qiyame. Her mirovekê, her bisirmanekî êkî sitare ketin, Xwedê Teala li roja qiyametê dî wî sitare ketin. Ve men setere muslîmen seterahullahu fîd-dunya wel-axîre. Heke tu mirovekî sitare key, Rebbilalemîn li dîn û dinya yanî li dinyayê û li axretê dîte sitare ketin. Ev jî tiştekî gelekî mezin e xişk û birayt ezîz. Em li vêrê bi rast în. Dema axiftineka kirêt tête guhê te bila li dev te bi rast it, bila bimirit, bila ne belave bitin. Dema êkî dibişte te filanî ya hû kirî, filanî ya hû kirî bila li dev te bi rast itin. Te çi şahid li ser nînin vî mirovî ya we kirî. Nabîtin tu axiftinekî bînî û bey. Roja qiyametê dê li ser te ê te nivîsîn dê bişte te ka şahidê te. Te çawa ev axiftina belave kir û te ê xiste ser ezmanê gele mirova. Te guneha vî mirovî rakir. Te ev mirove bêsum'et kir. Yanî li vêrê tu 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 xelkî sitareke Rebbilalemîn li dîn û dinya dê te sitare ket. Dîsa Xwedê Teala neheya me ya kirî ji hindê ku em li dîv xelkî biçîn Tetebu'a kêm û kasiyet wa bikeyn. Em çavdêriya kêm û kasiyet xelkî bikeyn û zêrevaniyê lê bikeyn û û û û û fezîhetê wa neşir keyn di navbera xelkî de belave keyn. Lê bigeriyên ka vî mirovî çi kêm û kasî hene heta mirovî wî bi di kesûkarê wî bin, hevalê wî bin. Dî berê xwe de tê dê lê geriyet lê geriyet nûke hinde mirovê tên şûlê wa bes eve ye. Dê lê geriyên ka çi kêm û kasî li dev îgî hene gava dît pê hesiya dibît Xelkî ha jê nîne, kesek pê nahesiyet. Wî bi tenê dît. Wî bi tenê ew kêmasî dît, rabit çit wê wê kêmasiyê belave ketin û û hetka wî betit nav xelkî de başe bo çî? Ew çi heqe tu dideye nefse xwe tu bi vî şûlî rabî? Pêxember silav di Xwedê ser bin çite ser mînberê bi dengekê bilind gazî diketin, bi dengekê nazik gazî diketin ya me'şere men amene bi lîsanîhî. Ya ew kesêt Tenê bi ezmanê xwe bisirman bûyn, welem yedxulil îmane îla qelbîhî û îman neçûye dilê wa de. La tu'zul muslimîn, eziyeta mirovit bisirman nekin, wela tettebi'u ewratihim, li dîv kêm û kasiyêt wa û ewratêt wa neçin. Fe innehu men tetebbe'a ewrete exîhil muslim tetebbe'allahu ewretehu, we men tetebbe'allahu ewretehu Fedahahu welew fî cewfî rihlî, yanî ew kesê li dîv kêm û kasiyet xelkî biçit, Xwedê Teala dê li dîv kêm û kasiyet wî çit û ew kesê Xwedê Teala li dîv kêm û kasî û ewreta wî çû, Rebbilalemîn dê wî fedihînitin, dê wî fedihînitin di nîva mala wî de. Lewma pêdivî ye em diherêz bîn ser sitirê da sitarekirina xelkî, da Rebbilalemîn me sitare ket li dîn û dinya. Wa axiru de'wana enilhamdulillahî Rebbilalemîn.